Türk'ten ayrı bir ulusun var olduğunu söyleyenler suçludur. Dostaniyeke 5 salî herkes wî wek Xweceyê Zer dinase, yani İsmail Beşikçi. Di sala 1964 de cara ewil Kurdên koçber dinase. Demal bajarê Bedlîsê leşkeriya xwe dike. Ku wê bişûn de teza xwe li ser eşîra Elîkan, Kurdên koçber binivîse. Di sala 1965 de heft mehan di Gonde dijî, ji bo naskirina Kurdan. Ew dostaniya ku wê rojê dest pê dike, heta vê rojê jî berdewam dike. Heşt caran têgirtin û 17 salan di girtîgehê de dimîne, ji bo ku li ser Kurdan lêkolînê dike û mafê wan diparêze. Ji salên 1971 heta niha di dadgehan de bêtirs parastina zimanê Kurdî dike û dibêje Kurdistan bûye çar parçe. Xweceyê Zer yani İsmail Beşikçi heta niha serê xwe li ber dewleta Tirkiye netewandiye û ne jî li hember rêxistineke Kurd. Ji ber ku car caran gotarên akademîk ên rexnegiriyê dinivîse û hin tespîtên zanistî dike, dibe armanca hin rêxistinên Kurdî û kampîneyên lînçê yên jêrbejnî li dijî wî didin destpêkirin. Herî dawîn di 17 berfembara 2020 de piştî bi sernavê hevkariya Heştî Şeabî û PKK ya li Rêveberiya Herêma Kurdistanê gotarek nivîsand, Xweceyê Zer dîsa bû armanc û li ser medya civakî wek sîxur, xayîn û xurifiye hate binavkirin. Li hember van êrîşan hin rewşenbîrên Kurd jî dengê xwe bilind dikin û kampaniya lînçê ya li dij Beşikçî wek şermeke mezin dinirxînin. Yek ji wan jî xwediyê weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskîn e. Tişta ku İsmail Beşikçi dike İsmail Beşikçi jî ev aliyê wî ye. İsmail Beşikçi fikra xwe dibêje, gotina xwe dibêje. Ne gotina bi dilê min, ne gotina bi dilê te an jî gotina bi dilê hêzeke Kurd an jî dewletê. İsmail Beşikçi hemû emrê xwe li ser Kurda kir bû li ser lêkolîna diriya Kurdan dekir û heştê saliya wî piştî heştê saliya wî û ev bi dihan sala bedelê wê jî de di hepsê de tu cara tavîz neda ji gotina xwe nehata xwar lê piştî heştê saliya wî em dibînin ku bîsî sal berê tişta dewletê netanî serî wî Kurdên me beşek ji Kurda dixwazin bînin serî wî ev bira jî ez wek Kurdek wek insanekî jê şerm dikim yanî. Rewşenbîrê Kurd Can Dost jî dibêje em dizanin İsmail Beşikçi têkoşerekî nêrîna azad e û gelek sal di zindanê de derbas kirin ji ber van nêrîn û bîr û boçunên xwe. Ji bo Kurdan kesekî wekî İsmail Beşikçi şansekî mezin e, nabe bêlînç kirin. Ji bo me Kurdan İsmail Beşikçi kesekî wek İsmail Beşikçi şansekî gelekî mezin e ku doza me Kurdan bi vî awayê ilmî, akademî, zanistî tîne zimên û dikare piştgiriya me bike, dikare alîgiriya me bike, şîrazeya wê fikr û bîr û baweriyên xwe daye me di pirtûkên xwe de. Camerê ku bibêje Kurdistan mêtingeheke navnetewî ye mirov nikare tu rexneyan lê bike. Mirov dikare di çarçoveya zanistê de rexneyê lê bike lê ne di çarçoveyeke de polîtîkayî de ku niha tê birêvebirin. Rewşenbîrê Kurd Fuad Önen jî diyar dike lînça li dijî İsmail Beşikçi cihê eyb û şermê ye ku bi îmayên xirab wî binav dikin. Ew xwedî jiyaneke sade ye û wek tê îddia kirin tu gemar li ser wî nîne. Divê bêzanîn ku Beşikçi ne şexsekî siyasî ye. Ew namusa akademî û zanista Tirkan e. Kıymetê û giringiyê didim xebatê Beşikçi û helwesta Beşikçi qet şik tê de tune herkes ji me dikane gelek rexne li Beşikçî bigire. Analîzê wî sosyolojik jî em dikanin rexne bikin, helwestgirtinê wî siyasî jî em dikanin rexne bikin. Fakat divê tim bi hirek di navbêna me de hebe em bizanibin ku Beşikçî ne siyasetmedarekî Kurd e. Akademisyenekî Tirk e û qîmeta wî jî ji wir de tê divê em vê qîmeta wî bin pê nekin. Li gorî rewşenbîrên Kurd Abdullah Keskîn, Can Dost û Fuad Önen lînça li dij İsmail Beşikçî hatî destpêkirin, wê zirara mezin bide wan aliyên ku ev lînç dane destpêkirin. Û civaka Kurd jî vêyekê qebûl nake. Ew dibêjin Xweceyê Zer yanî İsmail Beşikçî hemû emrê xwe daye doza hebûna dewleteke Kurdî û giringiya wê. Nabe rexneyên wî bibin hinceta êrîşên derzanistê û jêrbejnî.
Rewşenbîrên Kurd radgihînin dişûna lînçê de eger bi destê gul biçûna bal İsmail Beşikçî û jê re bigotane. Mamoste we bi rexneyên xwe dilê me êşan lê em ê van rexneyên we li bal xwe tomar bikin. Wê ev mesele bi vî awayî mezin nebûna û nedibû sedema nîqaşên wisa bedilhewa. Türk çocukları her sabah varlığım Türk varlığına armağan olsun diye bağırttırılıyor. Niye? Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Türk çocuklarına her sabah Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye bağırttırılıyor. Ne de Türk çocukları